صلوا على سيدنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على şefii ذنوبنا محمد. Merv dünya tarihimize kijan milleti çi helaketi, kijan milleti Xuda biriye helaketi, ev millet pir azmiş biye, pir haddê xwe derketiye, Xuda pêxember ji wan re şandine, pêxemberiya kiriye nekiriye, dest cehaleta xwe bernedane. Di cehaleta xwe da wisa dewam kirine, cehaletê da wisa hettanî çûne helaketê dest cehaleta xwe bernedane. Fenanî anha insanê niha jî çiqas heqîqet wan re tê anlatmış kirinê, çiqas emrê Xwedê wan re tê anlatmış kirinê, dest cehaleta xwe bernadin. İnsanê ku cehaleta xwe da topluma cehaletê da îsrar bike, ew toplum pêşiya wî helakete. Milletê Ad, qewmê Ad di Yemenê, ciwarê Yemenê da yaşaymış bûne. Milletekî Xuda Azze ve Celle pir güç kuvvet dabiye wana, hem di boya xwe da, hem di güca xwe da, hem zengîniya xwe da. Zeman derbas dibe dest zulm heqaretê dikin. Wisa zulmê dikin, wisa heqaretê ji feqîr fuqara dikin, insanê sahipsiz heqaretê dikin. Heqaret û zulmê ji xwe re dixine fenanî zewqekî. Heta anî hinekî wana feqîr û fuqare digirtin, pencerê xaniya da davîtin, serbanê xaniya da davîtin, jê zewq hildidin. Wetê heddê xwe pir aşmış kirin, Xuda Hûd pêxember ji wan re şand. Hûd pêxember hat, Hûd pêxember çiqas bi wan re mücadele kir, çiqas emrê Xuda ji wan re got, kirin nekirin nehate hidayetî. Rokî top bûn hatin cem Hûd pêxember. Ji Hûd pêxembera gotin nikarî qarşî me mücadele bikî, got salê hezar heb zarê me têne dünyayê. Dawa xwe ji me re nebîne, îşekî de me tune. Hûd pêxember got Xuda Azze ve Celle evan zarar dewe, Xuda eva milket dawe, qarşî Xwedê hûn çima bêemriyê dikin, kirin nekirin nehatine hidayetê. Hûd pêxember ji wan re got Xuda emir bike îsal tek zareke ve nayê dünyayê. Tepkî göstermiş ki Hûd pêxembera, ça zaran me nayê dünyayê. Xuda emir kir ew sal tek jinekê wan newelidî. Bütün jinê wana qisirman, yek newelidî. Wetê sal temam bû, Hûd pêxember gazî wan kir, got mize bike, got Xuda îsal emir kir tek zareke we nehate dünyayê. Besin dest vê zulm heqareta xwe vê cehaleta hanê bitêrkirin, bizarin bar emrê Xwedê ve qebûl nekirin. Gotin sebebê zarê me îsal çê nebû, nehatin dünyayê, sebeb gotin tu çima navê de hatî vê dawa dikî. Sebeb insanê cahil heqîqetê nabîne, çavî û heqî nabîne. Sürekli bahana digere, sürekli suç davêce ser insanê qarşî xwe. Suç xwe da nabîne insanê cahil. Yek ji alametê cehaleta insana ew e, ew insanê çiqas xeta bike, xetayê xwe suç xwe da nebîne, sürekli suç bavêje histî insanê qarşî xwe, ew insana çi helaketê. Vana jî gote Hûd pêxember, got sebebê jinê me ku îsal newelidîn, sebeb tu yî. Got sebeb ne ku Xwedayê te emir kir. Hûd pêxember got bizvirin bal Xuda ve Xuda emir kiriye, mize bike Xuda Azze ve Celle emir neke, damne şilî ser we da nabare. Çar jinê wê yek û newelidîn qurluğayê çê bibe. Çêra we hîşîn nayê, heywana we bêçêre bibînin, ziraeta we hîşîn nayê. Hûd pêxember çiqa mücadele kir nekir, gotina Hûd pêxember nekirin. Ew sal şilî jî nebarî, tek damneke şilîyê nebarî. Tev hev topbûn dîsa suç avîtine histî Hûd aleyhisselam. Çanha hayat bağlığı he, Türkiye'de hayat bağlığı he. Qurubek insanê cahilê nezan hene, got ji wan sual dike hayat bağlığı he, dibe hayat bağlığı filan partiyê derxistiye. Hayat bağlığı filan rüştî filan tiştê. Hayat bağlığı rüştî filan kesê de. Hayat bağlığı rüştî nizam kê de. Nazvirin li xetayê xwe mêze nake. Wana jî got Hûd pêxember, got sebeb tu yî. Rabûn çiqa dua kirin şilî nebarî. Ew sal damdek şilî jî nebarî. Wetê şilî nebarî, ziraeta we hîşî nehat. Heywanê wan birçîman. Heywanê wan şîr çê nebû, berxê heywanê bezê wana, golkê çêlekê wana bê şîrman.
وانا رابون بری خدانه مکه مکرمه چون قروبک چون مکه مکرمه اقربای اون مکی هبون چون مکی گود ناوا مدا یک رابیه دا پیغمبریت که ناوی هوده دا پیغمبریت که روشکی ویدا گزاره که من نهاته دنیا تام لک شلی سر مدا نباری ورم دعا بکن بکی شلی سر مدا دباره اوان تاوی اوان اهلی مکی رابون درکتن دعا کرن وقتی دعا کرن اوره که رش سر مکی چی بو بری خدا یمنی چو شابون گوها مزه که چما کود پیغمبر ناب مدا نبو ها شلیه بباره سبب شلی ناباره سبب گزار مچینه بگو تمام هود پیغمبر وانا جی بری خدا یمنی هاتن ملت یمنی جی مذکر آلیه مکی دا و عورک چی بو ها تف شابون چونه جم هود پیغمبر گو مذهب کتد گو شلی ناباره گو روشیت دا ناباره و عورک چی بو شلیه بباره اور حتی سر یمنی بتونی آسیمانا گر عورک رشی فنانی عوری بهاری گو شلی دباره تف شابون هود پیغمبر جوان را گو شانه بن خدا امر نکه گو شلی ناباره هون حتی دست و جهالت خبر ندن هون اوی ظلم و حقارت هانی هون نترکنی شلی ناباره گود نهود پیغمبر گولی اوا چه شلیه و اینها شلی سرمدان باره هود پیغمبر وحی جراحات گو اواش عوری شلی نینه اوا عوری هانی عوری عذاب سروان داته تو ملتی خوارنتی کردن هندون هود پیغمبر اوی ایمان پیهانی چون کد نخانی خواه عوروت گسا گرام بو سر تمام یمنی نزیکی گبو تعاری بیردن جوی عوری باکت چی بو باکی وسا خدا امر کرد درکت تمام چقاز قوم خالی هبو نهیشت او ملتی که و مالی خواه dev pozî wana, ser çavê wana, qûm fenanî berfa zivistanê fena bagerê zivistanê serserê wan qûm top bû. Wisa bû nêrdeyse ê tevê herin helaketê. Tev revîn nikarûn diketin hundirê xaniyê xwe jî xilas nedibûn. Qederek wisa dewam kir, ew ewra cara ketin bela bû. Wetê bela bû hatin ser hemdê xwe, Hud pêxember derket, ku mizeb geştwera dibêjim dest vê cehaleta xwe berdin, dest vê zulm heqareta xwe berdin, bizvirin bal Xweda ve şilî ser we da nabare heta hûn Müslüman nebin. Dîsa zivirê ji Hud pêxembera got rûşiyê te da nabare. Tu nav me da nebe şilî ser me da bibariye. Hud pêxember ji wan ra got son mizeb ke ezabê ser we da were. Xwedayê xezeba xwe ser we da besa hedê xwe aşmış kiriye. Kirû neki Hud pêxember çiqa mücadele kir, nehatin hidayet. Çer û kete arê Xweda Azze ve Celle emir kir, Hud pêxembera got tu tevê milletê xwe gotî kevin xaniyê xwe. Ew ketin xaniyê xwe, Xweda ewrekî ji wî ewrê berê daha reştir, ewrekî fenanê ewrê şiliyê çêkir, temmam derketin şabûn, gazî di Hud pêxember kirin got mizeb kete got şilî nabare. 3 sala aha mücadela wan Hud pêxember çî bû. Di wê 3 salê da ne şilî barî, ne zareke wan hate dünyayê. Hud pêxember çiqa digo eva îbrete Xweda nîşanî we de dikir nedkir ji cehaleta xwe vazgeş nedibûn. 3 salê wan temam bû, Xweda Azze ve Celle ewrekî reş, ewrekî şiliyê dexise ser wana herkes derket ji wê ewrî, şilî beklet kirin, anîden ji wê ewrî fertinek çêbû, bak çêbû. Bakî wisa çêbû, hunderê temamê xaniyê wana, temmam milletê at çû helaketê. Wisa çû helaketê, serê wan, serê xaniyê wana bi qat qûm top bû, Xweda emir kir. Piştî ku tevî çûne helaketê, Xweda emrê bayî kir, got carekedin ewî qûmê ser wan bide rakirinê. Wetê qûm ser teva da rakirinê, Hud pêxember tevê Müslümana derketin mizekir tev çûne helaketê. Carekedin Xweda emrê wî bayî kir, ew bayî ewî cesedê wana temmam hilda mirxistine denizê. Bize bike 3 sala Xweda Azze ve Celle emir bike tek damle şilî ser mev da nebare. Xweda 3 sala emir bike tek zare jinekî doğum neke. Pêxemberê Xweda nav meriv dabe. Pêxemberê Xweda ew qas gazî meriv bike, meriv ney hidayetê, meriv cehaleta Xweda devam bike. Dünya tarihî da
چقاس انسانی چونه هلاکتی او انسانش حد خو آشمیش کرنه ده جهالتا خدا غرق بونه لورا خودی برنه هلاکتی خودی پیشی پر او یاری جوانا شاندنه هشیار نبونه قی انبیجن آنها انسان نها تنن انسان نها جهنه انسان نها وسا جاهلن وسا قروبکی جاهل هیه انسان دنیای دا شف رو وقتی تو بس امری خدا دکی وقتی تو بی تو یانشی تو جاهلی چاوی تبرا حقی ببینه تو دکی ناکی چاوی و حقی نابینه ده جهالت خدا وسا دوام دکد چه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة مع الصلوات